Yanî em şensê me gelek heye yanî ez çawa ji te re bêjim bi rastî jî yanî belkî hetanî pêlekê jî min nizanîbû ku hetanî vê yanî qonaxê yan jî heta vê derecê ku ku muzîk yanî fêde gihandî me. Yan jî ez şenslûn bûm wek gote got ji ji cîlê berî xwe yan jî em ê wek malbatî bêjin. Te te fêde gihandî muzîk yan fêde muzîkê fêde gihand te? Me her diya jî fêde gihandî hevdu. Yanî ji ber min jî min çend stran min li erşîva kurdî zêde kirin yanî min jî wek bi jimarek baş min stran min çêkirin ev ya min hinek fêde ew li muzîkê kir. Lê muzîkê jî gelek fêde li me kir. Yanî wek mînakekê bêjim berî çend rojekî ez li başûrê mezin bûm. Li Kurdistanê bûm. Min nizanîbû ku milet yanî wê bi vî şêweyê hanê pêşwaziyan bikin. Min got belkî ez herim kin însan min nas nekin, kes min nas bikin, hinek min nas nekin lê gorî min dî milet yani ez karim bêjim bi giştî yani pêşwazî gelekî germ. Demek wê çaxê şensê me gelek. Gom here kîjan perçeyê Kurdistanê em wê de tê naskirin. Yani ev yani ez xwe dibînim Em maldar in. Em şensê me pir e. Yanî belkî heger em feqîrê bêrîkê bin lê feqîrê û ne feqîrê nefsa xwe ne, ne feqîrê Dewlemendê rih in. Dewlemendê rih in yanî. Belê. Bêrîvan tu bi xêr hatî tu jî. Xêra xwe be te bi te. Bavê te ji bavê xwe şensî bêtir bû. Ê te jî tu texmîn dikî ê hîna î bêtir bû yan? Xwedê nizanim lê şensê min jî heye yanî Ge ew bavê min e. Belkî ev gelekî dora xwe dilîze. Ji ber ku ez di riya wî re yanî ez jî fêrî muzîkê bûm û tim ew li malê disirê esranî dibêjim yanî şansê min heye yanî ji alîkî dige bavê min yanî. Tu dihesî ku ser te ferz bû yan? Na ez bi xwe yanî ez kêfa min ji muzîkê re tê yanî wilo ez nikarim yanî rojek derbas nabe giz nasêm li malê. Normal ê berber bi zarokî wî berber derdikevin yên zarok Erê na o ne tiştekî be. Erê ew timî Bes yanî bixwaz nexwaz jî dîsa atmosfera malê em bêjin ne muzîk ba belkî Belkî tiştekî di Belkî tiştekî di erê belkî ew ew jî dora xwe dilîzin lê min jî dixwest. Yanî Zubêr tu dibê çi ji ber ku Em dixwazin rê bidin Bêrîvan. Heger tişkî ser axaftina ya wê zêde bike, stranekê li me bibêje. Ew şenslû yanî wek gote got yanî çima muzîk yan jî yanî şensê belkî ez bêjim ji em bêtir yanî mimkin e heger wextê gor xwe xwedî derkeve şensê belkî ji em hîn bêtir be. Yani ez xwe dibînim bi rastî şensê min gelek. Şensê min pir ji ber ku yani ez ketim nava hunerê de, ez hatim naskirin di nav gelê xwe de û yani heger ez ne muzîsyen ba ma ez ê çi ba ma. Ez bêr ji xwe yani ez naxwazim şaş bê fehmkirin, ez behsa şens dikim, şensê me hebû tune bû lê wek te got jî yani insan çiqa şensî hebe xwedî li xwe dernekeve vala yê mesele yan jî xwedî behre li cem wî tune be. Çiqasî mero şenslî bijî. Rast lê wek bêrîvan yanî me anî ser ez bîm ser wê meselen ew ê jî got yanî yanî şensê wê heyî ku ku bavê muzîsyen e. Yanî meselen Ana tu pesnê xwe dine pesnê wê pesnê dine yanî meselen jêr şensek heyî şensek heyî ku bavekî wê heyî ew bavê hanê hewl didi ku ku wê jî biko xwe biko hunermendek yanî. Ka em binerin bê bavê çi feyde lê kirî. Ka em binerin em stranekê. Em ê encamê bera temaşevanê me bibînin ne wisa ye? Hema yanî wek meselek min û bavê min alîkariya min bike ev stran a wî notî dinivîsandiye. Di notî de. Notî belkî ez tune bûm belkî. Wala. Belkî jî te hebû ya te tune bû. Ez nizanim. Bes yanî min vê dawî min bihîst. Ez zû nas kim min jî xwest ez bêjim kêfa min jî. Tamam gelekî. Çi stran navê çi ye? Ez meyrim. Ez meyrim. Ez mêrama dil bi gulûbem û ez dinalim her gavê û her dem. Ez mêrama dil bi gulûbem û ez dinalim her gavê û her dem. Min xêr nedî ji ciwaniya xwe, Mamir Buran te bi qulûbe, Mamir Buran. Meyremem meyremem dil bi kul û remem Meyremem meyremem dil bi kul û remem. Bavê mezan bi zilm û zorê Bi saxî berê min da gorê Bavê mezan bi zilm û zorê Bi saxî berê min da gorê Gelek heyfam la emrê min tê Bûm rîhenan şikestî û hoşî tê Bûm rîhenan şikestî û hoşî tê Meyremim meyremim dil bi kul û remim Meyremim meyremim dil bi kul û remim. Min û mirqet me li hev nekir, kir û nekir dilêm venekir. Min û mirqet me li hev nekir, kir û nekir dilêm venekir. Talî em bûn wek xwişk û bira, çare nema me terka kir. Çare nema me terka kir. Meyremim meyremim dil bi kul û remim Meyremim meyremim dil bi kul û remim Meyremim meyremim dil bi kul û remim Meyremim meyremim dil bi kul û remim. Saet xweş. Çawa ye şixulê min çawa ye? Gelekî baş. Baş e, em hêviya serkeftinê jê re dixwazin. Belê Zibêr em dîsa vegerin Hesça. Me behsa nifşên kêm zêde nifşekî berî we bû. Nifşê bav yan jî birayê te em gelkî nabêjin birayê te belkî pişkî ji te meztir bû. Lê Formên xwederbirînê di wê çaxê de yan jî xwerealîzekirinê ne wek ê niha bûn, dawet bûn yan jî şahî bûn yan jî tiştên wisa bûn. Di wan daweta de tu dikari heya kîjan derecê tu dikari bêjî ku wê bi xwe jî feyde yan jî te sûdek jê wergirtin da ku em bêjin kêm zêde hunera te bi ber bi pêş ve here. Helbet bêguman ew yanî em bêjin nebêjin Di di rêya şahiyê wisa wek dawet wek pir munasebe hebûn ku beşdar dibûn. Ew ji bo me wek dibêje yanê kontakek zindî me milet re dikir. Me ewa milet nas kir bi hezkirina wan çilo ji me re yanî. Yanî gelo em tên qebûlkirin yan em nayên qebûlkirin. Bi rastî ji zaroktiya xwe de yanî wekî dema ez 10 12 salî bû jî min distira dengê min şeq wekê keçika bû. Deng Evet, deng hîna balix nebû. Lê dîsa jî yanî dihat hezkirin. Û ew tiştê yanî ê ku hişt ku ez bêhtir ez berdewam bikim yanî heger yanî destpêka xwe min zanîba ku ez ê nikarim nexwasî yanî ez ez ê xwe negihînim vê vê qonaxa ku ez ana gihîştim xwe hîna jî ez divêm destpêkê de min. Lê heger Min zanîba ku ez ez ê ez ê ez ê nikaribim xweşik muzîkê bi kar bînim, belkî wê şeqê jî berdewam nekira. Lê min dîte dî min dî hezkirina milet ji bo min ne xerab bû yanî baş bû milet. Xweşik pêşwaziya hunera min dikirin. Helbet hunerek wek dibêjî gelerî bû yanî wek te got yanî deriya daweta re bû, televîzyon, radyo meselê dezgehê vî şêweyê hanê tune bûn wê çaxê. Me deriya şahiya ermekarî bû nas bikira mesela em tên hezkirin, em tên qebûlkirin yan min nayên qebûlkirin.